Her mijara koçberan e, Kanada plan dike ku milyonek û nîv koçber wergire. Wezîrê Koçberan yê Kanada di daxuyaniyekê de got, ew dixwazin hejmara koçberan zêde bikin ji bo ku bikaribin pirsgirêkên kar li cem xwe çareser bikin. Sean Fraser, Wezîrê Koçberan yê Kanadî dibêje, pêwîstiya Kanada bi hatina xelkê heye ji bo ku nifûsa xwe zêde bike. Her wiha Kanada wê programa Lem Şemil jî bileztir bike. Kanada welateke li Amerîka Bakur e, nifûsa wê nêzîkî 37 milyon e. Di dema şerê Sûriyê de hejmareke mezin ji xelkê Sûrî çûn li Kanada bi cî bûn. Helbestvanê Kurd Husên Hebeş ku bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Efrînê ye, li Almanyê dijî, li Amerîka Latînî bi helbestên xwe naskirî ye û berhemên wî li wê derê li Îspanya bi îspanî têne belavkirin. Hem li Îspanya hem jî li Amerîka Latînî tê naskirin. Husên Hebeş li Kosterîka bû. Niha jî li wê derê ye. Li bajarê Sarapîkî beşdarî Festîvala Helbestan bû. Di ji hemû cîhanê helbestvanên naskirî tê de beşdar bûn. Helbestên xwe Husên Hebeş bi kurdî pêşkêş kirin û ji bo zimanê îspanî hatine wergerandin. Husên Hebeş bi navê Kurdistanê di Festîvala Navdewletî ya Helbestan de li Kosterîka beşdar bû. Ew xwe ji gundê Şiyê ye. Ji sala 1996 an ve li Almanya dijî. Di gelek festîvalên helbestan yên navdewletî de jî beşdar bûye. Pir ji hevdu hez dikirin. Dalbirê dilreş ew ji kûkê de birandin û birin mala xwe. Her du dar di agirdankê zivistanê yê darbir de rastî hev hatin, hevdu hembêz kirin. Û bi hev re şewitîn. Ni qué puta dijo, pero estoy de acuerdo. Te estoy grabando. No. Dice, el compa. Entonces dice así. Mala we ava we temaşe kir min got îro pêncşem e sibê ez ê ne li vir bim lê weke her carê ev kursî tu caran vala namîne heta şemî em ê bi hev re bin û hefteyeke xweş derbas bikin û zor zor spas bo temaşe kirin. Xatirê we.